Çendî zor e koçber ji nişkî ve ji xew rabe dema ku dê di xewnê de dîbe. Weke ewreke stewr di asîman de penaber ji xewnê xwe baz dide. Guhdarên Hêvî FM silav û rêz. Ez Arya Hacî, ez ê di xelekeke nû ji bernameya Bihişta Bê Sêv de ez ê hevîrê poşmaniya penaberekî bistirihim. Tevlî ku penaberê me yan mêvanê me dilê zemînê qurmiçandiye û bi mehan li ber dergehê bihişta sawêrên xwe sekiniye, niha arê bêrîkirinê zeviya bîranînan dişewitîne. Guhdarên hêja, em ê niha we bispêrin penaberê Kurd Edhem Têlo ji xelkê gundewarên derdora bajarê Dêrikê ye, ber bi welatê Elmanya ve çûye, da çîroka penaberiya xwe ji we re bêje. Ewil şî selamu aleykum û silavê min gelek li îzaa we û gelek medîna min û gelek ehlê min û gelek hevalê min û gelek mirovê min. Ez gelek spasiya we û îzaa we dikim. Navê min Edhem Têlo e, ez ji gundê Sewîdiya Koçerata me. Ez haliyen li Berlînê me, li Almanya. Ez giyam Almanya bi tarîxa 21 heyva niha 2014. Ez bi tarîxa siyê heyva şeşa 2013 ez ketim Tirya Almanya, em çûn, min perê xwe dan miherib, miheribê min ji Tilcemalê ye. Ji tarîxa min pere li cem razandin, siyê heyva şeşa 2013 heta tarîxa heftê heyva çara 2014 camêr, ez dikarim bêjim camêr, vir li min dikirin. Ez çûm cem mektebê ji min re mekteba û Şamî wî, her carê ez çûm digom xwe cahiz bike, ez ê sibêna di siba te derîxim. Yanî ji vê tarîxa siyê heyva şeşa 2013 heta heftê heyva çara 2014 wek qîrê ez xwe va girê dam. Dîtin min nikayî dev jê berdin. Her carê ez biçûm cem mektebê, wê ji min re qelem û defter daniya, wê bigotiya karo ne ez ê ji te re rihla we ez ê bisawirên me hûn çawanê derkevine, em ê rihlekî siyahî derêxine. Rihla min 120 kes in, ez ê we bibim Swêde. Digo ê heftê ji Tirkî bêne, ê pêncî ji Libnanê derkevine. Digo min tu ji wa pênciyê ji Libnanî. Digo hûn ê rihla xwe herin Dubey ne, hûn ê ji Dubey hûn ê rin Sûdanê ne û hûn ê ji Sûdanê hûn ê rin vegerin Swêdin. Ev miherib hemî hingî vir li alemê kirine, hingî vir li alemê kirine. Yanî wek tu bêjî xubregiya wa virada çêbiya we dike in mo têxin cî baweriyê de. Kesê bêje ez miherib im virker e. Lê ino gotî do ji bo hûn hemû suret dabin nebêjin ino ev mirovê min e û nebêje ev şerîf e û nebêje ev ne şerîf e. Lê ino wextê ku êkî şerîf nîv wa de heba ê navê wa ne miherib ye. Ev haliyen ez ser xweş tevelim. Heftê heyva çara 2014 ez ji Sûrî derketim, ez çûm Libnanê û ez ji Libnanê ketim erdê Tirkî de. Heta ku ez ji Sûrî çûme jî îtîfaqa me teyare bî. Ez çûm ketim erdê Libnanê de û ji Libnanê ez ketim erdê Tirkî de. Rihla me ji teyarê wek tu bêjî ji ezmana em hatin avê. Gotin wala ê şahînê em ê derêxine, teyara ne zebitiye, em ê bi şahînê derkevine, şehne ya mazot ye û ya rikaban e û nizaya çi ye, digo em dikarin 750 jî bêxin tê de, bes em ê 400 a bêx tê de ne ji ber deqe ne zû baxîre bimeşe, tolê wê 80 metre û kel adê yanî ştegaliyê miheriba xilas nabin û çîrokê wa gelekî xweş in wek stranê Ciwan Haco ne. Wek strana Ciwan Haco dibêje îro ne siba. Îro ne inşallah sibê her du roja em ê rabin ser xwe ne, em ê xwe cahiz bikene, em ê berê xwe bidin Ewropa ne, em ê berê xwe bidin cinetê ne, xaseten Elmanya ev ji me hemû re bûye cineta ser rûyê dinyayê. Em bi vê dinyayê dibêjin Elmanya cineta me û nûga wê dinyayê difikirin em dibêjin Xwedê Teala me bêxe cineta Ferdows de. Cineta ewilê Elmanya ne û cineta dudu nûga Ferdows e. Em ser vê mideta xwe man û em ser vê hala xwe man wekû tu bêjî teqrîben sê heyva Em vê tiştê Seyîd em vê ştegaliyê meşandine. Ê mana însan jî wekû tî men dîtir hew tehmil kir. Min fikre ket serê min de û min got ez ê vegerime. Min perê xwe min razandine, min telebe li mehrib kir, min got ka perê min vegerêne. Mehrib got tiştekî te li cem min nîne. Ez gelek silavê xwe ez ji Dewran re rê dikim, Dewranê Hacî Sadûyî. Dewran biragî pir delal e li cem dilê min û niho li Swêsra ne û ez silavê xwe ji aîle û hemiyê re rê dikim. Nis nîvê vê alemê ye elesa Seyîd em kirin tirka da ji ber em herin. Nîvê vê alemê ji tirka vegeriyan û nîvê alemê bi hûrî. Evê ji tirka vegeriyan û ku tu bêjî mesrofik mesrof li Sûriyê kirin. Û û yê nêv wa da kurê xalê min e temam û jina xwe ji besta Sûs in. Ez dikarim bihedidênim ino xisara xusirîn li Stenbolê de 750 hezar werqe xusirî yê Sûrî. Û nîvê alema dîtir ya gotemê riya xwe bikemilêne ketin riya xaba de. Çûn ser riya xaba meşiyan, heçiya zarokê we heyî û heçiya jina we heyî û heçiya tu bêjî mana berê xwe daye Almanya ê bigî Ewropa ne dibêje man bigîn Ewropa Umurê me hemî mehlûl e. Wextê ku ez çûn, mana ez vê dê ez gelgê ez ser xwe aciz bîm, ez nizanim ez bikemlênim û ez nizanim ez vegerênim. Ez nizanim ez bikemlênim, ez bigîm Ewropa in wê cî min xweş wê û ez nizanim ez vegerênim, ez ê ji texaliya alemê xilas bime. Ez û du xortê hevalê xwe, xortek ji wan a bû Mûsa Şêxmûs jê re dibêjin ji Heyî Qudor Beke ji Qamişlo. Em du roja em hedîqa Tirkî de razan ser kertona û bin baranê de. Ên wedayê me dîtir hew tehmil kir. Ne ez tenê. Gelek alem me wek me hebî. Û ji ber ez gelekê tirkî de mam sê heyva tecriba min gelek tecribe ser min re bihûrîn. Piştî min xweş Seyîd Seheban min got ez ê meherib gîtir bînime. Min gelek meherib dîtin. Meheribê me jêr bijin ticar el beşer bi zemanê he wek Hêtler gotî. Ji min re gotin digotin wela êkî hê ji endî weriye. Ew şerîfe nêva da. Mana ez tirka me ez mecbûr im ez re pê re rûnim. Reqem telefona me anî em çû pê re rûniştin. Esas nayê me bidexilên heta Bilgarya ne. Ez û xortê hevalê xwe Mûsa em çû pê re rûniştin. Got wela ez alemê rê dikim heta Bilgarya 2000 euro. Ji min re got ma çima tu naçî heta Nêmsa? Min got ma heta Nêmsa çiqas ye? Got 9000 euro. Min got kî nayê axî ez ê re Elmanya me. Min bidexilêne Bilgarya de û eleqê te ji min nînin. Sual ji min kir. Got ez ê sual gişte bike me bes tu rastî ji min re bijî. Min got wela ez ê ji te re bêjim me çima ji te re nakim. Got min çi meqseda tê te re Bilgarya ne? Berçî tu naçe heta Nêmsa. Min got wextê wela ev e. Min got wextê got ez ê re Bilgarya ez ê 2000 euro bide me û ji Bilgarya heta Elmanya 2500 euro ne ma çira ez ê 9000 euro li xwe bide me. Em ê pîşkî miqê xwe bişixulînin. Bes ji xwe re binêre heqareta û dilxwe dane ev şerîfê şerîfê wan e. Got min qê tu dixwazî tu bigî Ewropa belaş? Kî çawa ez ê bigî belaş e ma tu min belaş derêxte. Got min got 3500 euro tu nede min ez te dernayêxînim. Min got ji ber çi? Got ev qa alem digî Ewropa 9000 euro, 8500 euro û 10000 euro bileya te tu 3500 a bide min e û ji Bilgarya jî 3500 a te derkevte. Yanî teqrîben bi 7000 euro e. Yanî 2000 euroyê te kîmê alemê ne lê xem nake. Wallah piştî min iştixaliye û ev bihîst min heyata xwe kerihand û min heyata gotî deqa ez hatim ketim ser riya Tirkiyê û deqa ez ketim ser riya Ewropa û û ez pê fikirîm iştixaliya alemê tenê min zanî ez xilas nabim. Em ji cem vegeriyan em hatin xortî go me go wela ve xortik Efrînî hê dibijî riya Lîbya hê. Lîbya biji bi avê çin Îtalya. Welhasê em pê re rûniştin ev xortê hebû min pîregî jî rê kiriye. Got were ez ê we jî rêke me deqine hûn bigîn pîregê got pîrek mirova min e. Ez û du xortê ji dêra zorê em hatin me got em ê riya ha em ê ixtiyar bikene yan em ê bixwesirine û yan em ê bigîn hedefa xwe ne. Em hatin me teyara heştê heyva heşta 2014 me qut kir me got em ê herin Cezair. Heştê heyva heşta êvarê em derketin ev xortê Efrînê jî me re hat em giyan metar ji beriya metar beriya teyara me bimeşe nîv saetê got şebab Xwedê Teala we re bi. Got bes ka her kî 300 dolar a. Me got ji ber çi tu 300 dolar a dixwaze ma te çi kiriye? Got ma nem reqema miherib daye we. Ê fetesawir ji xwe re lê binêrin wextê ku reqema miherib tirka de digiyê 300 dolar a hûn çar bin derbî sisiya bike ve 1200 dolar reqema yê miherib tenê. Velhasil gotî mane em nikar bêjin min da me neda. Em giyan Cezair, em çûn cem vê pîrega Efrînî, ez dixwe de pîrega Efrînî jî mirova wî ye û ser terîqa wî hatiye. Got wela 600 dolar nasib li min kiriye el esas va 600 dolarên bidexirêne Lîbya dayê. Nûga 3000 werqî Sûrî jî nasib pê kirî el esas vê pîrega he. 3000 dabînê lê veger li zarokê wê vegerêne û ez ê lemşemê ji zarokê xwe re çêkeme ew jî xwarin. Em du roja li Cezair man, roja siyê em ketin ser Sehraa Cezairê û Sehraa Lîbya de. Em ketin Lîbya de û maşaallah li şaba Lîbya şabek misliman e. Îstiqbala Lîbya ji me re nê ya selamu aleykum. Got we firavîn xwariye me got firavîn xwe. Got înşaallah hûn netabîn me got em netabîne. Em çûn ketin gola mî mebahis in got em hatine pêşiya we ve me zaniye hûn tehrîb ketine em hatine deqena em cewazê we ji we re bixetimênin. Bes me dizanî xitê şifêrê em anîn û şifêrê teşlîh ket pêşiya me de. Em birin cem teşlîhê û ez temenî dikim heçiya ku fikra Lîbya serê û dahevê fikra Lîbya serê xwe derêxe û fikra Ewropa hemî serê xwe derêxe lê ne Ewropa ne mistahil e. Heta we gotî tu bi kurê xwe yê kiçikê heşt salî rê dike, tu kurê xwe yê deh salî rê dike, tu kurê xwe yê 12 salî tu bi mamê we re rê dike, tu bi zavayê xwe re rê dike ji bo lemşemil ji te re çêke ev tişta hemî ne mistahil e. Û îsabatê Lîbya ne ji mişelihînê Ekrada çêtir in yanî ji Stexaliya me ya mişelihîna Erebîye we gotibêje muheribînê me yê kurmancan in. Ez şixulê 20 roja ez Lîbya de mam û nêv wa îsabata û nêv heyata nexweş. Piştî 20 roja ez sefîneyekî derketim tolê wê 18 metir û em 250 em li ser vê sefînê wîn. Bes elhemdulillah em behrê meşiyan behr gelekî sekinî qê hêsirê çavê diyam çavê diyam re hate qê wa hêsira ji min dua kirî ez bi silametî ez bigîrim barîca Îtalî teqrîben şeş saet û nîva de em giyan barîcê barîca Selîb el Ehmer li nêva behra Îtalî de ya Lîbî de sekinî rex boriyê neftê jêr dibêjin. Ez sê roja ez barîcê de nêv avê de razam. Xwarina min ya barîcê ê siba ê sêvek bideyan min û ê nîrwa ê 20 hebê mehkeronê bideyan min em mekerona min dewer yan 21 yan 22 ê şêvê ê biskewîtik bideya min ev biskewîtê tenik pênc biskewîtê danin mû pê qehwê vedixwe ê şêvê ev bideyan me. Ez sê roja ez ser vê xwarinê ma me eyşî Ebdulxweda Selîb Ehmed e. Pişta em giyan Îtalya û istiqbalana Îtalya hinga min istiqbala hikûmeta Îtalî dîtî hingê min xwezga Ebû Hemdo yê mixfera Tilxenzî min xwest û ya Ebû Şehab yê mixfera Dêrikê min xwest û ya Ebû Ramî me hemî çik hatin ber çavê min. Wextê ku min îhane ji wa dît, wextê ku min zil ji wa dît, wextê ku min lêxistin ji wa dît. Tesewir ez sê roja ev dixwe de Umam Muttehidê li wê deriye, ez sê roja ez li Îtalya kampê de ez razam, walla baran dihat, bê betanî em razan, doşega dayî me kîsê naylon tê dayî, me xwe xistî kîsê naylon de ji ber deqena me got azil heraran e, ji ber deqena em necemidin. Pêş çavê Selîb Ehmed va me digot ka betaniya bidin me, digot after after, iştexaliya after yanî piştre. Pêş çavê Selîb Ehmed va li me didan, pêş çavê Selîb Ehmed va cilê me ji me kirin, em tazî kirin, em kirin xurfa de. Ez vê iştexaliyê ez ser xwe dibêjim û ez ser yê min re hatin, tişta min çavê xwe dîtê ez va tişta dibêjim. Ez hatim cibarî li min kirin û gotin bibesimên te. Ê wextê ku ez bibesimênim misteqbalê min hemû çû. Bes min refidan ez bibesimênim. Min digot ez nabesimênim. Yê mitercimê min Lîbî yê Lîbî tişta wextê ku dît min nebesiman yê mitercim çû ji Lîbî re got mane min jê fêm kir. Got hewiya wî jê bistên û got cewaza wî jê bistên û got şahada wî ya cama jê bistên. Got hemî tiştê wî jê bistên got bila kes niza ji kû dê hatiye û got bila ji Îtalya derkeve. Yê dabit hat ev tişta hemî li min kirin. Bê hemî tişt ez rê kirim. Got ev ji kampê derkev ez kirim kampê de ez kirim basê de ez birim danî mihetê. Piştre min qeraran ez bêm Almanya. Tê got ez hatim ketim Almanya de ez hatim cineta xwe min got elhemdulillah vê dinyayê ez giyam cineta xwe. Ka vêca cineta Ferdos ew pê emalê me dimîne vêca. Ve Almanya cinetam la heyatun limen tunadî. Ez çûm Hamburg min xwest silima mana min ji te re got la heyatun limen tunadî. Ez şîv li mihetê razam kes negot min tu ji kû de hatî. Ez çû cem polîs min digot polîs Ez Sûrî hatime û ez lacî me û min ji herbê baz daye. Ê polîs digot min heta sibêr tav derkeve nî were cem min. Min digot kê ka ez li kû dê razim digot here min hetê raze. Bes me ev tişta hemî nedixwest ez bêm Ewropa. Me ev tişta hemî yanî ez dibêjim jî ez gelek ser nedman im û ez gelek ser hêstirê çavê diya min hatî ez nedman im. Walla her hêstirek ji çavê diya min hatî tê ber çavê min. Walla her hêstirek ji wa Ewropa hemî li ber çavê min xira dike. Walla her hêstirek ji wa Ewropa hemî li ber çavê min têxe av. Tiştek ji min kêm nebî. Berê min ket Ewropa ji bo vê wedayê heyî Şamê. Ez ji şerîkekî de dişixulîm. Wedayê min gelekî baş bû û ez Şamê ayîş bûm û ez mebsût im şixulê xwe. Bes tişta min wê kir ez wê dê derkevim. Eman dîtir sorî de nema. û şerîka min nêzîkî dareya wî. Ve Ewropa kan wek ereba gotî hellî lwehîd ino ez berê xwe bidim Ewropa lê ino heyata xwe hemî meî min Şamê de eyşand û ez ne bi gund de rabîm ji ber wê yekê min nekayî ez vegerim gund. Min jî digot çi? Min digot Ewropa wek Şamiye bes lêlesef Ewropa derneket wek Şamê lê ino Şamê de hevalê mo hene û Şamê de mirovê mo hene û Şamê de muhibbînê mo hene û Şamê de ziyaretê mo hene bes Ewropa ev tişta hetê de nînin lê ino Ewropa mezin e. Xaseten Elmanya, hevalekî te 200 kîlometra dûr û te we nayê ziyareta te nake. Min got beledê min beledê hevalan e bes Ewropa Ewropa yoro e. Hevalê min wextê ku bê ziyara min bike ji hir ve wir ve ê 60 euro li xwe bidê. Ê 60 euro tin û derbî yê Sûrî bike teqrîben 17 hezarê Sûrî dike. Ji xwe re neqeba xwe de dibêje çi? Dibêje wextê ku ez ê herim cem hevalê xwe nalazê telefonê pê re biştexilime û ez va 17 hezarê he. Ez ji ehlê xwe re rêkeme. Ve ji ber wê yekê ez bijîm wa Ewropa ne Ewropa me. Ewropa Ewropa Ewropiyan e. Ewropa ne ya hevdu e, ne destê hevdu bigire, ne ya ziyaratan e. Ewropa ya silav ye, cîranê te silavê te dike, te re dikene û bes. Tu li ber deriyê xwe bikeve cîranê te nayê destê te nagire, navê ji te çawa tu keti. Cîranê te tu 16 roja ji mal dernekeve cîranê te nayê, navê ji te qet ji mal dernakeve çi bela tê. Ez temenî dikim hûn fikra Ewropa serê xwe derêxînin. Ez nedimî me, bila kesî ji dîtir biriya min ne nedime û ez va ji texeliya dibêjim, ez ji nîvê dilê xwe ji we re dibêjim û ez gelekî aciz im. Min ji xwe re min digot çi? Min digot heyata Ewropa, min got wek heyata Şamiye û min digot hedarata Ewropa, kes nagî vê hedarata he, min digot wek dibêjim mal û min digot şixul. Min digot heval, min digot cew, min digot hemî tişt, min digot hedaretek hedaret Ewropa ne, bes ev tişta hemî ev tefkîra min dayî. Ev ne mewcûd e ev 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 li Ewropa nînin, ev tefkîra me dayî. Ewropa ji wira baş e yê ke yê hedefa û neyî. Ewropa ji wira baş e yê li mala xwe rûniştî, yê nikare gundeyê xwe de dîwarekî xwe dû bide. Yê nikare we re arî cîranê xwe bike wek tu bêje heriya pêşiya mala we paqij bike. Ewropa ji we re baş e yê bê vê derê nik dan ser nik bêje bes hema ez ê vexwim û bixwim. Û ez nikarim bêjim Ewropî hemî nû pîs in. Nezra Ewropiya hemiya nû ji lacîyîn re her yek nezrekî şikil ke. Ewropiya baş hene û ji Ewropiya ne baş hene. Ewropiya ji kurmancê me jî çêtir jî hene. Li vê derê ji nahiya îqamata ve Ewropa hemî hez e. Ji nahiya min vanê ev pênc heyvê min ez li Almanya çêbîm hê min îqame nestandiye. Lê nû tiştekî min yanî îsbat nedikirin û ez Sûrî me. Û kesê îsbatê wa hey basma wa tuney îqama wa naaxire xîlalê heyv û nîvê du heyva heta sê heyva îqama û derdikeve. Kesê basma û heyî min gotibê ji tu nikaribe hedidinê ê basma û kengê derkevte. Lê nû gotî yê îsbata tê û neyî nefsî yê basma û hey. Ê vêca ez temennî dikim û ez temennî dikim heçî ku mesa yê perê wi heyî û heçî ku îmkaniyê wi heyî heçî ku bikar 9000 euro bide yê miherib heta ku jê re rê veke heta ku bê bikev Ewropa de na ez temennî dikim wan 9000 euroa bila Dêrikê de an Mebedê de an Cewadiyê de an Qamişlo de an Kurdistanê de. Lê no gotî ev 9000 euroê he yanî tu bi Kurdistanê ji xwe re mitamê veke wallah şerîftir e ino tu bikeve qabatê Bulgarya de wallah şerîftir e tu bikeve Şahînata de wallah şerîftir e tu bikeve bi ava Behr Mutewessit de. Lê no gotî tu bikeve qabatê Bulgarya de ew wila hikûmeta Bulgarî te bigire ma nedizanî tu ji Reviyayî pere te re hene. Ewla te digere dibêje te ka perê te û bêje te ka mobaylê te. Kes nînin. Walla ez aîla te nas dikim. Walla heft saet û heşt saet û neh saet meşiyane û talî re hatine vegerandin. Û ez temenî dikim kesê perê û heyî û keçikê û heyî li hîfazê ser keçikê xwe bike. Lêno hecî got 9000 euro de wallah bê vê derê bê Ewropa, Ewropa nemaye ew Ewropa berê em bêjin em ê pê melkesê bidin hevdûne pera. Wala çar sal jêr divê heta ku wan 9000 euroyê dayî heta bikar wa pera vegerêne yê dayîn muherib. Haliya niho Ewropa ne aîlata dixwazin. Ewropa zaroka dixwazin, Ewropa keçika dixwazin, Ewropa em ji xwe re dibêjin Ewropa em xwestine. Nisba di vê derê Ewropa tilê nêrê heme xitiyar in. Nisba şebaba nînin ya xorta nînin, nisba keçika nînin. Vêca ez niho vaş texeliya dibêjim belkî niho nîvê ehlê beledê min, nîvê ehlê Dêrka hemku belkî bêjin talama tu vê texeliyê dibêji berçî tu venageri beledê xwe. Ê vê halê de ez dikarim ji we re bêjim du sebeb hene heta ku ez venegerim. beledê xwe. Lê no heçiya ku digiyê Ewropa kon sebeba ewilê gelek pere dane wextî 9000 euro heta 10000 euro heta 11000 euro heta 11 û nîva jî. Pîkono gotî ev 10000 euro he 10 sala şixuliye heta kariye va 9000 euro he pişkî dan ser yek. Ew pîkon 10 sala şixuliye heta ku ji xwe re xanî çêkiriye ketiye ser ya Ewropa xaniyê xwe firoştiye û gotiye ez ê derkevime. Ê vija vê halê de heçiya tiştek kirî nikar vegere. Lê li wextê ku veger bê bigî mal, bigî Dêrikê, bigî Qamçlo, bigî gundê xwe, wî kun tiştekî wî nîn li xwe bêxtê de. Û sebebê di dua ez ên hûn xwe bêjime, ez bêjim ez vegerim, ez bêjim ez vegeriyam ji ber hêstirê diya xwe bila diya min hew bigirî ser min, wê alemê bêje o wala go tehmil nekir, wala go Şamê nekir tiştek, wala go hema qenciya Ê ji Şamê dernaket, ma çûa Ewropa û ev qetadaya he li ehlê xwe kir û talî re venegeriya. Talî re vegeriya wek gotin bije min nuqtet li sifir. Ewropa ne ew tefkîra em pê difikirin. Tefkîra me gelekî kûr e. Tefkîra me em li dûr difikirin. Em elatû em pêşiya em li serê milê dinêrin. Em li ber nigê xwe nanêrin, elatû li nigê me dikevine û ava da. Û ez temenî dikim heçiya ku dêrekê de, heçiya ku mirovî bê, heçiya ku yê civata bê, û heçiya ku hevalê û hebê, û heçiya ku nasê û hebê, û heçiya yê ehlê û hebê, no fikra Ewropa ji serê xwe derêxe, lê no Ewropa vi zemanê he ji Ewropiya re ye, feqet la xêr, Ewropa neyamê. Mala xwe de hîmayeta keşkê xwe bikin. Û hîmayeta erdê xwe bikin û perê xwe pê metaama xwe vekin, hûn bizanin ino te metam vekiriye te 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 jê xwar û te da alemê. Ez temennî dikim kes vê riya he nemeş. Kesê hate Ewropa nedimiye û hûn yê mayîn wê derê hûn ne nedimin û ez gelek sozparsiya we dikim.